Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalîn careka dî em û hîn geştîne fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewayê rojane Êvara Badînan. Bîneran wek hûn dizanin ku ev bername rojane rabîtin mêvandariya kesanekî yan çend kesana bo wê yekê li vêrê giftûgoyek bête kirin ku mêvanê me yê wê rojê yê şareza bîtin bi wê giftûgoya tête encamdan. Bo evrûke jî pitir xizmetkirina heweyên hêja û xoştivî, pitir xizmetkirina zaroka û nîşandana rêkên çareseriyê li dev deybabên zaroka, em evrûke rabûyîne mêvandariya Doktorê zor berêz Doktor Ekrem Mihemed Etrûşî, taybetmendê nexweşiyên zaroka. Anehiya Xwedê evrûke me çend tewerek hazir kirîne ku em behs li ser keyn. Tewer êkê heger Xwedê derfet de em dê behsê wê çendê keyn ka nexweşiyên vî werzî em bêjîn ku dûmahîk hatina werzê zivistanê û sermayê bo destpêka werzê biharê û pîçpîçe pilên germê em bêjîn bilind bin çawa dê nexweşî hên û çareserî çi ye. Herwesa dê behsê xweparastin ji nexweşiyên ew ê ku di nava polên xwendinê de nava xwendingeha de tûşî zaroka dibin ew çi nexweşî ne û çawa dê xwe jê parêzin. Heman dem de heker Xwedê derfet de dê behsê pila germatiyê yan em bêjîn ku em dibêjînê ta zarok çawa tûşî vê nexweşiyê dibin û ev e çi nexweşî ye, çawa heman dem de dê ew ê jî çareserî bo hebîtin. Ev pisyare û çendî pisyarê diyên wekî va ane ya Xwedê me hazir kine dê gehine doktorî. Hînên berêz jî şêni bi rêya wan ji mare ewên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin bo her pirsyareka hewa hebîtin, hîn şên rastewxo sebaret babetî hîn gehînne doktorî bo yekê bersiv ser bête dan û babet û bername pitir pê bête zengîn kirin. Doktor destpêkê tu gele gele bi xêr hatî ser sera ser çava evrûke bo êvara Badînan. Spas. Zor zor spas. Doktor em bêjîn me destpêkê jî behsê tewerên xwe yên em bêjîn yên bernameyê kir. Em ê werzekî em bêjîn yê sermayê de befr û baranê û zivistana tebîî Kurdistan jî bêjîn wekî hemî cihên dî zivistanê bi ser de têt û her çar werzê salê diyar. Dema em bere vî werzê biharê ve çîn û pîçpîçe pila germatiyê em bêjîn bilind dibîtin. Teweqe yan pêşbînî tête kirin çi nexweşî berbelav bibin nava zarokan. Belê rastî ev pirsiyareke geleka giring e. Sê curên serekî yên nexweşiya di vî werzî de belav in ku wekî te amaje pê kirî ku werzê veguhastinê ye ji sermayê berev germatiyê. Ya êkê Her êşet werzê sermayê bi xwe. Çimkû ya hatiye dîtin ku ew êşet werzê sermayê bi xwe li destpêk û dîmahîka werzê sermayê pitir lê tên. Ev qonaxe ji ber ku tihête hejmartin wek dîmahîkek bi werzê sermayê, em dibînîn ku ev êşên werzê sar di vê çendê de, di vê maweyê de pitir lê tên. Çimkû pitir veguhastin ji navbera pilên germê û sermayê, navbeyna rojê û şevê, navbeyna roj û roja paştir yê teyn. Ev e corê yekê. Corê duwê êşên germê ji dest pê dikin. Êşên germê ku pêkhatiye ji kulbûna rûviyan yan bêjîn ya rîviya û gedê ku zarok tûj dibinê bû bêjinê êşê zikçûnê yan êşên havînê. Cûrê siyê ku gelekî giring e, êşên pirhestiyarî ye. Pirhestiyarî ku ya girêdaye bi keskatiya biharê ve, bi rowekên ku geşê dikin li werzê biharê û her wesa bi bûna kêz û mêş û mora ev tiştê ku li destpêka werzê ku germbûnê dest pê dikin. Ew herdukî dibine eger bo pitirbûna êşên pirestiyariyê. Wekî bêjîn lîra ev ê til zaroka tên yan gelek corê dî ye xuriyana yan pirhestiyariya difnê yan ya gerî yan gelek corên dî. Zor cane. Belê bêje ev her sê corên serekî yên nexweşiyan e ku zorik tûj dibinê di vî werzeyê de. Zor cane. Doktor em bêjîn êkî ji va her sê nexweşiyan em bêjîn Metirsîdar in ser jiyana zarokê ku kartêkirineyekê lê bikin yan em bêjîn gelek dom dirêj bî zarok pê weznê xwe ji dest der, zarok pê ser û sîmayê xwe ji dest der, zarok em bêjîn mîn tet qonaxeka bilindbûnê de ya nimoyê de bi giştî heve kartêkirinê zarokî diketin. Xweşbextane piranî yan zorbey hera zor Ji van nexweşiyên me gotîn domkurtin. Domkurtin ku sîstemê bergiriyê di leşê zarokî de bi tenê. Çi bi harîkariya dermanê yan bê harîkariya dermana dikarîtin ku bi dîmahîk bînî di dimayekî kurt de ku bo heftiyeke yan deh rojekin yan gele bila bigehîte du heftiya. Bes bedaxewe rêjeyekî ji wayê diheyn ku tûşî aloziyê dibin. Dema tûşî aloziyê dibin ew rengê êşê dimetirsîdar. Du nimûnên gelekê di ser pê dibêjim ku êkî ji wa ew e ku li bona sihê. Rengê persîvekê gelekê asayî bête zarokê wek her persîvek bi veguhêzîte bo henaserûyên binî û bîte egerê kulbûna sihê û ew kulbûna sihê geleka bi hêz bîtin û bîte metirsî ser jiyana zarokê hinde cara yan hinde cara bibîte cora dirêjxayîniyekî bikevîtê û ya zehmet bîtin bo çareserkirinê. Nimûnê duwê ew e ku hinde cara êşa kulbûna rîvîkan ku li dev zaroka peyda bît û bîte egerê zikçûnê, eger nehête çareserkirin bi şêweyekê zanistî û yê baş, renge bîte egerê hişikbûnê û ew hişikbûn bibîte egerê lawazbûna êşa gulçîska û tûjbûna her dîsa wekî me gotî êşeka metirsîdar ku bîte metirsî ser jiyana zarokê. Bijakî amaje pê dayî ke xweşbextane piranî ew in evê domkurt û yê ku sistemê bergiriya leşê zarokî bi tenê şêtin Jê qurtal biketin bes ku ew rêja biçîk ya wan aloziyan yan metirsîdariyê heriyayî. Zor can. Doktor em bêjîn got neket nav me de heye em dê bêjîn zarokê min yan yê filan kesî yê zeîf e, kêm xwarin e, leşê wî gelek em bêjîn yê zirav zirav e, dest û pê û ser û çav û zik û heta dîmayê yê zeîf e û ew xwe jî dê bêjtin nexweşiya lê lewma Hema bûye koma nexweşiya yanî çinku ew hizir diketin ev zarokeyên nexweş e yê zeîf e hema her nexweşiya hat dê wî girîtin. Erê şert e zarokek em bêjîn yê zeîf bîtiniş di bedenê xwe em bêjîn dest û pê û heta dîmayê her nexweşiyek hat hema wî zarokî bigirît. Bes rastî ev geleka giring e çunku ev e rojane rojane ev pisyare dehan car di aresteyê me têde kirin ji ber zeîfiya zarokî. Xweşbextane piraniya ev tiştê hête gotin zeîfiya zarokî dema zarokî hête pêşkînîn ji layê me ve ji layê nojdarê ku taybetmend bi zaroka ve bîtin Tête dîtin piraniya we ne ew in ku zeîfiyeka rastayî ye. Me hinde çar têt heyn, em dema kêşa zarokî yan dirêjiya wî dipîvîn û danîne ser wan çarta, bo me diyar bîtin ka zarokê di çi ast de ye. Aye astekê yê nimûneyiyê normal e, astekê di bin nimûneyiyê de belku hêjta normal e yan astê bin normal de. Ez çêm bêjim pitirî 80 sedê ji wan zaroka ku dihêne destnîşankirin ji layê deybaba ve yan kesanê dî ku dibêjin zeîf in û nehatîne, ez çêm bêjim 80 sedê ji wa wenî ne. Yanî pêşçav wesa diyar ketin zarok bes dema pişkinîn tête kirin û jimartina wekî me amaje pê kiriye jimartina kêşeya wî û dirêjiya wî û têne danan ser çartên geşekirinê taybet. Em dibînîn ku dikevine wê katîgoriyê ku em dibêjînê di bin nimûneyî de belku di ser astê normalî de yanî wesa ye ku dibêjînê normal di bin astê nimûneyî de û ew jî tiştekî gelekî asayî ye. Hindek zarokê teyn ji egera ku nehewtayiyek navbeyna dirêjiyê û kêşeyê hey. Her du kî normal in. Belku dirêjiya wî pîçek pitireş kêşa wî. Kêşa wî. Wek pirêjekirin bû jiyê. Dibînî zarok dê şêweyekê wesa dedin. Heta em wek nûjdarê ji bo dema dibînîn berî ku pîvîn û berî ku kêşey û dirêjiya wî bizanîn em jî dê bijîn rastî wesa xuya ye ku gelekî zeîf e. Bes dema ku sehkeynê derkevît ne wesa. Ku em dikarîn bêjîn ku goştê zarokî, ku zevlekên zarokî dabeş dibine ser rûyekê berfireh. Ji ber ku dirêj tireş kêşa xwe, vêca wesa xuya diket ku gelek yê nehatiye, gelekê zeîf e, belku ev xof rastî wesa nîne. Vêca xweşbextane wekî min gotî 80 sadê ji wan zarokên ku wesa xuya dikin wesa nîne bi rastî, bes ba çên bêjîn bîstekî sadê ji wan e. Ew 20 sadê cihê bayexdana me ye. Belê. Bîrin deybav jî dema hind hizir tê de dikin yanî. Hizira wî de bîte nexweşî heqet heker belku me em bêjin bîte dev êkê wekî cenabê te wekû nojdarekê taybetmend bînîtin tiştê wisa em bêjin nebîtin. Doktor hebûna nexweşiyeka dîl zarokî yanî em bêjin û di vî werzî de dibîte eger ku pitir ev zaroke toj bû çenku giyanê wî lawaz bû ev nexweşiyeka dî ev nexweşiye jî bêtim gehî tê. Ji bilî em bêjin zeîfiya cismê wî ku deybav wisa hizir dikin û xwe berova jî didin 80% rêjeyeka geleka mezin e yanî ku ev rûke em bêjin berova jî bîtin. Lê heker nexweşiyeka dîl zarokî hebîtin gelek zarok hene nexweşiyên domdirêj hene. Mesela em bêjin wekû telasîmyaya û heta dîmayê gelek nexweşiyên dî. Bîte eger ku herzî jî tûşî nexweşiyên werzî jî bîtin. Belê rastî ev e gelek pirsiyareka girîng e. Eger eger nebîte zêdetir tûj bûn jî dê bîte egerê hindê ku alozî ji vê nexweşiyê peyda bibin. Yanî dê te tu wê nimûneyî de ewa min gotî roj rêjeka kêm ji zaroka rast e êşa wa êşeka dom kurt e û ji wa êşaya ev ê ku sîstemê bergiriyê leşî bi tenê dikarîtin pişêtê belku di zarokê ku leşî bi xwe yê lawaz bîte bi êşeka dirêjxayena wekî te amaje pê kirî çi thalasîmya bî, çi êşa şekirê bî, çi êşa dilî bîtin yan êşekê ji wan cora ev ê dirêjxayen leşê zarokî ew hêz nabîtin bergiriyeka baş dijî biket û piçir pitir tûşî aloziyat bin. Zor car. Bedaxewa. Belê. Belê bînerên hêja û xweştivî vêrê dê dergehê peywendiya hê te vekirin bo yekê her bînerek û berêzekê bêtin peywendiyê bi me biketin dergehê vekiriye. Doktor me behsê em bêjîn persîv û eva em vê nexweşiyê kir. Erê ev persîvê vî wextî yan persîvê bi giştî dema têtin vayrûseke dê hêtin dê neqil bît yan ev e bakteriyake îlla bêtin destê xwe bikemê îlla bêtin em bêjin ev e bîtin heta ev e neqil bîtin êkê bû êkê dî. Belê ev şên bêjîn 85 heta 90 sedê vayrûs e. Vayrûs bes ew hoyên veguhastina vî vayrûsî temecor in. Berî nûke gelek yanî dihate kirin ser hindê ku ev e pirêka helmê ye. Pirêka bêhnişînê û kuxkê û divêt kesek nêzîkî kesê dî bîtin heta vebiguhêzîtin. Belku piştî hingî hate dîtin ku rêka destî zîtirîn rêke, zîtirîn hoye ku vê êşê veguhezîte ve. Yanî ne pêdiviye îla ew kesanê ku persîvlê bîtin, xwe nêzîkî evê sax biketin û li ber rûyê wî bi koxît yan bêhnişîtin heta veguhezîtê nexêr. Rengê dê koxîtin li cihê xwe. Bes ew ev redadê ji devê wî ji difna wî difirîtin ku nayê dîtin bi çav. Dê çî dikevîte ser ser mêzê, ser destê kursîkê, ser destê dergehê, ser gele cihên dî. Û renge ev kesê dî evê hêştayê sax, dê destê xwe gete wî cihî û piştî hingî destê xwe naşo, dû ca çi wextê dixotin, çi çavê xwe bixwirînî, difna xwe bixwirînîtin, bi rêkeka wesa bîtin, ew destê xwe bikete wan cihên ku bine hoyên çûnejora wî vayrasî bo nav leşê wî kesî dibîte egerê veguhastinê. Bakteriyayê teyn belku rêjeyeke de heta 15 sedê ew jî dibine hoyê ya êşa hêztir. Gelek cara me dîtî piştî vayrasî têt. Vayras bîte rêk lê xweşkerek bo bakteriyayê ku bakteriya piştî wî têtin. Belê ker piraniya we vayras in. Zor can. Doktor em dê vê peywendiyê wergirîn û dê vegerîne ve. Hindirînê bi gel me kerem ke. Êvar baş. Belê. Êvar baş kak Hindirîn kerem ke. Zor spas bikim. Sebaret bernameya bi rastî jî min pirsiyarek hebû cenabê doktorî jî eger baştir bû me ron kiriba. Bes eger dengê kak Hindirînî pitir gihîte me. Em nizanim ez nimûneyek bînim ser welatê Brîtanya. Wextê zarok ji deng bin wextê serdema em bêjin berê di kurdewariya me de wextê zarok ji dayik dibûn ez bar dikim bi xwe dihatin paqijkirin. Erê ev e çend rast e û sebaret zarok wextê ji dayik dibin li Brîtanya min xwe gelek cara hê dîtî ev ev tişte bi çavê xwe xwe bi xwe jî bi rastî jî Derziyekê hey ewî derzî li wî zarokî dem hestî wî wî zarokî berev rakêşan û berev girbûnê vene. Çunku zarokê wan wextê yanî mezin bin zarokê wan girin yanî ne wekî yek me em bêjîn hêrk û kene an. Kak Hindirîn heker eziyet nebît Kak Hindirîn heker eziyet nebît bes deqekê mecalî bide min Kak Hindirîn. Nizanim dengê te hin dib xweş dirist nagehîte min heker tu piçek wazehtir pisyarê te ez hîç êkî jî tê negehiştim. Heker tu bû min dubare ke eve bi kurtî. Ewş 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 kontrolê we ye kontrol baş dengê vana guhêjîtin dengê te jî baş nayê te min. Belê kerem ke ka dubare ke ve. Jî ew pisyara yekem bû wextê zarok Belê, min bi xwe dîtiye ev tişt gel Brîtanya wek wek mînak, wek nimûnek bo bo mêvanê te yê berêz doktorî. Wextê zarok ji Brîtanya ji dayik bin ev tişte min bi xwe dîtiye. Dijne derziyekê bi danin ev derziyê hestiyê vî zarokî berev rakêşanê ve dan. Yanî em bêjin zarokê di wana kirin bi rastî jî. Wextê dema ji dayik bidin û fama dibin ew êk ew êk. Gir dibin. Erê ev e çend rast e. Erê boçî ev mîna gel Kurdistana me nîne. Belê. Ew êk. Û ya ewilî te behsê tiştekî kir te gotê sî em bijîn nerîtên kurdewarî. Belê ya pisyara ewilî wextê ya kurdewariyê de wextê ya me kurdewariyê de zarok dihatin şuştin bi xwe. Bi xwe? Belê. Zor zor spas bo cenabê te. Kurdewariya me de berê de em bêjin. Zor zor spas bo cenabê te. Zor spas. Doktor tiştekî hosa heye ku em bêjîn destpêkê et zanistên yên yên nojdarî de yên bilind ku dema zarok li dayik dibîtin derziyek bo bête dan ku ew zarok e bilind bibît û û hestiyê wî bête lik rakêşan û em bêjin bibîte ji hemî tişta ve nimûne bîtin yanî xwe nizba zeka wî û. Derziya heyt hête danan bo zarokî demê bûna wî. Bi dîtina min ez bawer nakim ew bi wî mebestî bîtin, belkû yê hey vîtamîn K ku li dev me jî here wesa hey bo zarokî danin çimku ew vîtamîn yê kême ji leşê zarokî da xîna wî nerisiyêtin yan dema ku xînit hêtin zî bi rawestêtin wek palpiştiyek bo leşê wî da xîn bi rast têt. Eger mebesta wî ew bîtin ev derziya ku leşê zarokî bi hêz dêxîtin li welatekî wekî Brîtanya ku ya zaneye ku heta van ne wesaya bi hêz e wekî Rojhilata Naverast wekî navça me. Ew rastî gelek kêmasî di astê vîtamîn K de li defayê hey. Zarokê to gelek cara bes ne ku demê bonê, demê piştî fetreyekê dibîte di şeş heyviyê de yan di neh heyviyê de rengê wê derziyê bidanin ya ku vîtamîn D ku di astê vîtamînî zêdetir lê biketin û harîkar bît bo geşekirina zarokî. Em dibînîn piraniya zaroka li nikbel Kurdistanê pêtî vê wê çendî nînin çunku Roj li navça me geleka bi hêz e û ew astê wesayê kêmê vîtamîn D bar nakem li dev me wesa hebît. Ema eger berawirdkirinê ku bo zarokê li dev me wekî zarokê li Brîtanya nîne, ev e hinde egerê di etnîkî de dizivirîte ve. Etnîsîtiya me ya Kurd Kurdistanê û ya Brîtanya wekî yek nîne. Ew nifşek in û em nifşekî dî ne. Ew kawdanê ew tê de jîn şêweyeke Ferqiye hey mesela em bêjin seke her em kabrayekê yabanî bîtin her cihekê defmeyê diyar e mana wisa yanî ferqiya hey rast e her mirov e bes yê diyar e dê zanî ev e yabanî ye ev e min ew zivrî deve bo ciyawaziyên etnîkî ne ku bo serederîkirinê yan ku danana derzîkê yan tiştekî wisa ema sebaret ku behsê şuştina pixê kirî rastî Ez çi tiştê wisa bû nabînim ku pêwîstî hebîtin bi xêr bihête şûştin, çiku pîstê zarokî gelekî nazik e, eger ew xêb rêjeyeka gelek bîtin di nav wê avê de renge core hişkatiyekê di nav pîstê zarokî de çêket û renge ziyanê jî bigehînî tê. Vija eger nerîtekê kurdewarî jî bîtin rastî me pêxweş e nemînîtin ev nerîte çunku bêguman dê ziyanbexş bît bo zarokî. Ekîd. Em dê Kak Redwanê jî wergirîn. Kak Redwan êvar baş. Kak Ridwan heger kerem key. Spas dikim çawanî. Ser çavên min fermo. Alo. Kerem ke ser çava. Alo çawanî. Başîn zor spas. Xêrat xêrat me doktorî dike. Zor spas fermo. Doktor doktor pisyareke bû. Kerem ke. Kurê min eve 20 emrê 22 roj e zerkalê eve çend tu kur pê em çiye dev dev şu heta nuka zeretiye dev. Doktor te pisyarek. Ema du roja daxil kir wejî. Belê te pisyarek li heye doktor. Zor zor supas bû te kak Radwan. Dê bersiv ser hête dan anehiya Xwedê. Me peywendiyeka dî heye heker ne me pisyar gelekên me. Kak Enwer kerem ke. Kak Enwer heker fermûy. Berê. Serçavêd min kerem ke. Wallahi tê yek me bû. Fermû serçav. Selam aleykum. Selam serçavêd min kerem ke kak Enwer. Fermû. Wallahi tê yek me bû bes derbarê ew bernameyê niya. Serçavêd min fermû kerem ke. Pêma xweş bû ewa qenatî Badî Sadî bête nav qenata Kurdîyekan xwe. Bête nav kam qenat? Qenatê ew Badî Sad bête nav qenata ewekan yanî qenatekanî nav xwe. Tênagehem. Baş. Xêr hatî nizam tênegehiştim we Badî Sad jî wekî her qenatekî Kurdî ye kak Enwer nizam te hizira derkîrê bû. Her çawa bî zor zor supas. Doktor kak Radwan behsê wê çendê dike dibêjtin ev e jiyê kurê min 22 roj e heta vê gavê zerik hebî jî berî çend rojeka piçek zerka wî dahat bû lê geleka xurt e heta vê gavê 22 roj e. Ma tirsî li ser heye? Rastî ev pisyareka geleka giring e çunku gelek arasê me tê de kirin. Zerik çên bêjîn heta 80 sedê zaroka di demê jî çend rojê yekem de tûşî vê zerkê dibin. Ev zerke piraniya haletan zorbeyê here zor ya bêziyan e. Belku tiştekî fizyolojîk e normal e. Egerê dirêjbûna zerkê bû jiyê wekî 22 rojeka yan pitir yan ku heta heyvê yan ji heyvê diborî jî pitir ya cara em dizivrînîne ve bû şîrê dêkê. Belku ev e jî ne egereke bû hindê ku şîrê dêkê bête hêlan. Nexêr şîrê dêkê ji hemî tişta bi mifatir e û nabî di bi hîç şêweyek bihête hêlan. Belku me divê amaje pê bikim ku şîrê dêkê hindek kereste di nav de hene dibine egerê dirêjbûna mawê zerkê. Ew zerkeka bê ziyan e û egel dev zarokî bimînî jî hinde cara heta mawê du heyva û rengê heta sê heyva jî me dîtîne kêşîdin bê ku hîç ziyanek hebît û bê ku hîç pêdiviyatiyekê bi çareser nêkê hebîtin. Belku hinde rêjeyê teyn ji wê corê zerkê ev ê dirêj diketin eger ya pêz bîtin renge piştî tête piştgirîkirin nojdarî ve eger nojdarî dît pêwîst e divêt şirovekirina taqîgehê bête girin bo ya êkê pila wê ya duwê corê wê. Eger hatu corê direct bû, corê hey direct û indirect, eger ji corê direct bû ew bîte renge bibîte nîşanek bû tûjbûna nexweşiyên yên kebedê yên ku pêtifî bi şirovekirinê zêdetir bin. Bes ew jî rêjeyeke geleka biçîk e. Biryara ka şirovekirin ya neşirovekirin zivrî te ve bo wî nojdarê taybetmend yê ku şirovekirinê diketin bi xwe. Destê te xweş doktor. Doktor em dê wa bêjîn niyet ku em ê bînîn nav xelkê xwe de her çende em ne wekî gotî taybetmendî bes dîtin jî em bêjîn gelek cara wekû nîv taybetmendiyekê mirovî lê diket. Doktor dê bînî êkî zarokê wî nisax bû persîv hatê kuxik hatê heta dîmayê. Ew dermanên ku berî vê gavê ya berî du heyva wergirtîn ku ev persî bû kuxkelî bû diçîtin wekî wa ên te ve bêjtin her eweyê cara hema diçît wê nîşa saydelanî detin û dê înît. Ev e çend karekê saxlem e yanî tu bêjî her cara nesax bî her ew virus û ew bakteriyayê berî nûke wergirtî çend tu amojgariyê digehîniye dayik û baba ku vî tiştî nekin yanî dema nesax bû ya fere em bêjîn gehî te dev diktorî heger te dît pêdiviye ne ez diktorim biçim dev saydeliyê bêjime wela cara dijî her eve bû ka hema va bide min. Rastiye ev gelek xoleka giring e. Gelek tête arestekirin jî bo me ev pisyar e. Renge dêkî yan bab dê bêjîtin heker careka dijî holê hate hema her va dermana dubare piyey neve. Yan ku gelek cara wetken jî ji dev xwe. Rastî ev e gelek karekê metirsîdar e ku bihête kirin. Çunkî êşê zaroka gelek wek heviyek di navbeyna nîşanê we de ye hey. Gelek cara nojdarê taybetmend rengê bo ya bi zehmet bîtin jêk ciyawaz kete ve êşêş êşê. Bo nimûne çêm bêjim êşa persîvî bi tenê yan êşa kulbûna qirkê yan êşa kulbûna henaserûyên xwarê yan êşa kulbûna sihê. Yan bênkurdkî yan ku dibêjinê bênkurdkî yan rebo û her wisa heta dişên bêjîn êşa dilî jî ev e şeş êş bi heman şêwe tên nîşanê te wekî êkin bo kesanekê asayî. Û heker nûjdar jî gelek pişkinîneka wird lê neketin dê ser nûdar jî derbas bîtin renge nezanîtin ka êş bi diristahî kêşke. Vêca ev e karekî gelekî metirsîdar e ku deyba bi jinik xwe re bibîtin êşeka dermanekê carekê berê de bîte zarokî bêt dubare kete veşnik xwe bê ku pişkinîna nûjdarî lê bihête kirin çunku wekî me amaje pê kirî nîşanên gele êşa wekî hev wek hev in û rengê ew bibîte egerê gîrokirina çareserkirina dirist û destnîşankirina dirist û rengê bibîte egerê metirsîdar û bi hezarehan halat me yê dîtîn ku ev xemsariya deybaba yan dubarekirina dermanekê berê yan tiştekê wisa yê bûye egerê tûjbûna zarokî bo metirsiyê. Zor can. Doktor me behsê em bijîn vî werzî ye. Ya em bijîn eve werzê derkeftinê ye. Xelkek dîşte ji derve û dîşte geşt û seyrana û heta dîmayê. Ya fere çi em bêjîn serederî digel zarokî bête kirine di va derkeftina de çawa zarokê xwe parêzin dema çîte cihekê bihar e, kulîlkê tengiyayê heyî em bêjîn dê rûn te xwarê dê rabî dê rûnî te niyarî ga dê ket heta dîmayê ya fere dey ku bab çawa zarokê xwe parêzin. Rastî bo ew zarokê ku bizanin berî hingî Êşeka pir hestiyariyê ya li dev heyî. Divêt ew zarok bihête parastin, bihête dîrkirin ji keskatî hindî bişên, nehêlin gelek nêzîkî giyayê keskatî bibîtin. Çunku hindekî ji we zaroka dema tûj dibinê dom dirêj e, çareserkirina wê ya zehmet e. Ca wekî dibêjin xwe parastin gelek çêtir e ji çareserkirinê. Zor Lewma divêtin gelek nêzîkî keskatiyê û tûşî derkeftinê tiştê wisa nekin. Evêt bi taybetî evêt tûşî pirestiyariyê dibin. Zor can. Doktor em ê çîne beşê xwe yê diyê em bêjîn yê pisyara ku ew jî xweparastin ji nexweşiyên veger ew ê ku li xwendingehê digihine mirovî. Doktor dê bînî gelek em bêjîn zarok in yê di polekê de kom kirîn bîstin û sîhin û belkû hêşta pitir jî bîtin. Nexweşî çawa di nava xwendingehê de digehîte zarokî? Êk dişê 40 wê pola xwe biket ewê tê de êkê nesaxe pol hemiya dirist e. Şêt ew çilê biket yê dê hemiya. Rastî wekî min amaje pê kirî li destpêkê hoya veguhastina Va nesaxiyên ku piraniya nesaxiya ku me gotî nesaxiyên werzê sermayê ne ku wekî me amaje pê kirî ku ev e dîmahîka werzê sermayê ye ew êş herit berbelav in. Wekî me amaje pê daye hoya veguhastinê ew wekî me gotî ew e bi rêka destî ye. Veguhastin bi rêka destî ye. Ew zarokê destê xwe dan te ser texteyê, ser mêzê, ser rehlê, destkê dergehî vediket. Her tiştekê bîtin Ew pola ku sîh yan 40 yan heta 50 qutabî tê de bin û gelekî ji we çêdibît persîv hebin û dê kuxin û dê bêhnişin û dê ew redatê ku tijî ji wa vîrusa yê li ser hemî ciha belav e. Divêt zarok bihête perwerdekirin û rewşenbîrkirin ji aliyê saxlemiyê ve. Bi du şêwe ya êkê ev ê nesax ku bihête nîşandan ku hemî cava hemî cara kirîniz vê bîtin yan destmal vê bîtin bi dete ber difna xwe devê xwe dema bêhnişînê yan kuxkê da nebîte eger bo belavekirina wî redadê ku ji devî û difnê difirîtin ku yê tijî vayres ku veguhesîte hevalêt xwe yê dewrûberên xwe ya duwê evên dî zarokên dî divêt bihêne rewşenbîrkirin ku gelek dest şiştinê bi kar bînin. Divêtin destav û yan cihê destşûya û yan tiştên yên qutabxanê jî wesa guncay bin bo hindê ku zî qutabî pişêt bigehî tê û destên xwe paqij bişût û bihête nîşandan wesa ku dest nekete difna xwe yan çavê xwe yan devê xwe heker destê xwe berî hingî neşuşt bin. Çunku wekî me amaje pê kirî egerê serekî yê veguhastinê ew e. Zor can. Ema wekî dî ku bêjîn veguhastina bi rêka helmê ew ne hinda bi sanahî ye ku bihête men'ekirin yan rawestandin. Zor can. Bes belku her wekî me gotiye eger kuxik û bêhnişîn kirîniz bihête dan li ser devî yan difnê dema bêhnişînê yan kuxikê ew jî dibîte egerek bo kêmkirina veguhastinê bi vê hoyê. Zor can. Doktor em dê peywendiyeka dî wergirîn. Kak Hekarê var baş. Kak Hekar kerem ke. Alo. Kerem ke kak Hekar. Çawan e baş e. Ser serê min zor spas fermo. Ez bibêjim hinda nexweşî wek laşê mirovî dixwere vegere. Tê negehiştim kak Hekar. Pûrê de wekî di nexweşiya xwe randinê hem bi laşê mirovî vegirtin. Belê. Zor zor spas bû te kak Hekar. Belê. Bawerê me kak Hekarê dîrî babetê me bû çinku babetê me ser nexweşiyên zarok e diktor. Belê. Diktor em behsê ew bermaykê ku destê wa zaroka de di nava xwendingehê de me gotî pola heyka çend xwendkar heta dîmayê tê ve dê bînî bermaykê te îngilêşê hey tiştê kom bûyê li cihekê heta tête rakirin belku wext pê bêtin heta bête rayan heta pol bête paqijkirin wext pê dibêtin ev bermayke û ev gilêşe yan pîsatiya di nav xwendingehê de heker hebîtin em nabêjin yê hey wek gotî çinku belku hemî ciha nebîtin lê hindek cih îstîsna bin heker pîsatî di nava xwendingehê de di nava polê de belave bû taybet cihên destnivêşê cihên dest şîştinê cihên dest ava ev e çend kar têkirina xwe li nexweşiya diket heker xwe werzê nexweşiyê jî nebît em bêjîn teqeliba werzekê bo werzekê di jî nebît lê pîsatiyê hey ev e çend em bêjîn xerabtir e. Wekî destpêkê min amaje pê kirî cora duwê ya nexweşiya ku me gotî nexweşiyan mewsimê germê ku me gotî ev e destpêka destpêkirina germê ye rengke hinde wextê di rojê de ya germ bîtin seqa ew nepaqijî ya destava bi taybetî cihê destnivêje ew egerê serekî ye bo veguhastina êşa kulbûna rêvîka ya ku geleka berbelav e di werzê destpêkirina germê de. Her di va roja de ya dest pê diket em ê dibînîn û em pêşbîniyê dikin çend pêvetir biçîtin hindî dî pitir berev zêdebûn vebîtin û rengê heta dibîte heyva 6 û 7 gelek jî zêde bibîtin. Bêguman bi heman şêwe ew jî veguhastina wê ji çi dihêtin ji destê zarokî. Careka dî dê vegirîne ve bo mesela yanî rewşenbîrkirina tenduristî zarokî. Divê rewşenbîriya tenduristî hebîtin ku piştî ji desta wê xilas bît destê xwe bişûtin piştî heker xwe ew henefiya destê xwe pê dişût jî eger hêj destê wî sabîn pê ve bin hindekê wê henefiyê bidet û avê jî lê biketin xwe li destkê henefiyê da nebîte eger bo veguhastina wê bo zarokê ku piştî wê wê henefiyê bi kar tînîtin. Zor can. Diktor demekê de em bêjîn ku berî çend sala bû reşk û spî hebûn yanî ev e navekî em bêjîn du tişta bû li ser em bêjîn serê zarokî de derkevtin û belku kêşe jî bû taybet salê nota û em bêjîn heta va sala de lê 2004 û 5 û 6 belku kêm bû. Lê weko ku mamosta gelek cara dibêjin ev sala ev diyar de yan em bêjîn ev nexweşiye ev tişte belave bû ev e nava xwendingeha de û dibînî serê zarokekê rişkê dikevtînê êdî spiyê dikevtînê û heta dîmayê ev e çend bi çi têtin ev e ev pîsatiyê têtin hebûna êkî di nav erdekê de bête nav xwendingehê de çend ev e dê belav ket çendê kar dikirina xwe heval û em bêjîn dewrûberên xwe ketin. Rastî ev diyar dem ev maweyek bû ya kêm bû gelek belku piştî ev hebûna awareyan û ev kawdanên neasayî yê ku tu ji bînê û hebûna gelek kesan nav qutabxana de ev rîdane dîsa belav bû ve carek xwedî diyar bû ve bedaxewe ew bi xwe rastî yanî wekî cenabê te amaje pê kirî çi rêyê dînîn ji xeyrî hindê ku ji kesekî bo kesê dî bên. Yanî ne mesela hindê ye ku girêdayî paqijiyê û pîsatiyê ye belku bi veguhastinê ye. Dema veguhaste kesekî divêtin serederiyê ku taybet li bel bêde kirin. Yanî paqijiya kesantî yan asayî ya têde kirin bo her kesekî bi tenê nabîte rêgir beramberî belavbûna vê nezaxiyê bedaxewe. Çareserkirina wê ya zehmet e divêt şampoyê taybet bihêne bi kar înan divêt xel rastî hatiye dîtin ku xel xela ku dikene nav xwarinê ew bi xwe geleka karîger e di çareserkirinê de. Divêt ew kesê lê bîtin bête çareserkirin bi şêweyekî baş da nebîte hûyê veguhastina wê bo kesanê dî. Bête destnîşankirin jî em bêjîn zî dema kesek tête vegirtin çinkû salên berê diktor. Rojek hebû, roja em bêjîn ya paqijiyê bû, hemî dal gorepanê hêne amadekirin û rêzkirin. Mamosta ta sehkire destêt me, sehkire ser û çavêt me, cil û bergên me. Heta dîmayê dît bayekê pîs e, neyê durist e, neyê tertîb e, cil û berga ve û hemî tiştekê ve ta ta ladan yanî Ew bû eger ku kêm bît, kêm bît, kêm bît, heta kêm bûy careka dî ser heldave yanî eve tenê ew bû ku bîr hatinek heqet ku em vegerîn eve va roja ne ku îlle em ê pîs bîn heta em kombûnê bi hemî zarok ew kên haletê asayî jî ya fere ev tişte gelek bête em bêjîn pêgîrî pê kirin. Mamosta dayk û bab, rolê dayk û baba di rewşenbîrkirina zarokî de, di xweparastina zarokî de di nava xwendingehê Ne îlla mamosta. Ne îlla em bêjîn mamosta bêtin hov kete. Nexêr. Rolê dayik û baba di hişyarkirina zarokî de, di rewşenbîrkirina zarokî de, ser paqijiyê, ser xweparastinê, ser nevegirtina êşa çendî giring e? Rastî herî giring ew e. Zarok tişta ji dayik baba digirîtin. Rastî dîtina min du tişt serekî divê dayik bab bikin. Ya yekê şîretkirin, şîretkirina zarokî û dîfçûn li dîf wê şîretê. Bi şêweyekê wisa ku zarok qebîl kete ve ya duwê ku deyba bibîte çavlêkerek bo wê zarokî. Ne ku amajê pê bidetin yan ku şîretê lê biketin paqijiyê û ew xwe wesa nebîtin. Bêguman zarok gelek heş çavlêkirinê diketin. Eger dêk yan bab yê çavlêkerekê baş nebîtin bo wî ew bêguman guh nadete wê şîretê û dê hur wekî we ket. Dê çav we ket. Ca bi dîtina min Rolê herî giring û herî serekî rolê deybaba ye berî rolê qutabxanê. Belê. Doktor çenda fere xwendingeh bêne teqîm kirin rast e ev sale xwendingehên me aware tê de bûne bijîn destpêka vebûna werzê xwendinê hatine teqîb kirin bes bîtin heqet bît eve sala êkê bît bêne teqîm kirin yanî Ev madeyekî ku heger tiştek bi dîwarê wê vebît, pencerê wê vebît, desk û dergeh û erd û banî vebîtin biçît. Çenda giring e ku dem bû demî, yanî em bijîn her heyv carek, her du heyv carek, her salê sê çar carek, yanî ev xwendingehe bêne teqîmkirin, çimku êş belku heke belavet bîtin, ekîd dê li wêrê cihê serekî bît, çimku gelekî li defê ku di belave bît dê gelek agirî ne wekî malê ye ew biraya xwe bi tenê ne. Çenda giring e ev tişte? Rastî ev ne dîv şirovekirinên hatîne kirin li seranserî cîhanê ev tişte dît wek bi şêweyekê theoretîk ez û tu bêjîn ya kar bît bes ba eger bêne bi warê praktîkê ev tişte nehatiye dîtin wek gelek pêwîst. Îlla nabêjim bi bûna nexweşiyeke geleka metirsîdar nebîtin. Wekî hinde êşê hene gelekê metirsîdar wekî eva dibêjinê êşa Ebola yan êşa persîvê biraza yan ew êşê gelekê metirsîdar renge tu wa haletan de yek îstîsnayek tiştek bihête kirin bo teqîmkirinek wan tewfîdkirineka taybet. Ema wekî dî ku bû êşên ya asayî biraya min ew eger min gotîn ku bihêne kirin ew rewşenbîrkirina tendirustî û pîte pê dane bi wan tişta bo mebesta ew e ku ev nexweşiyet asayî wekî persîvê asayî yan kulbûna rîvîkaya asayî ev bi tenê renge bes bîtin bes ew ev cenabê te behsî dikey ev e pitir bo êşên gelekên metinsîdar Dema bûna epîdemîkeka êşeka geleka metirsîdar rengê ev tişte bihêne kirin ne bo êşên asayî. Zor can. Doktor em ê heyne ser tewerê xwe yê sêyê û yê dîma em behsê pila germatiyê bikeyne li dev zarokî. Pila germatiyê ya normal li dev her zarokekî ya fere çend pile bîtin û dê çawa zanî ka pila vî zarokî Eve ye dîş çi tiştî zanî dê bû em bêjîn fehsekê key dê tu deyk û bav li mal dê çawa zanî din. Belê pila asayî bêguman em destê xwe dayne ser em bêjin baş e xerab e heta dîma. Belê rastî pila asayî ew e 37 e 37 pile rêka jimartina wê ya bin kefşî ya cida ye ya bin ezmanî ya cida ye û renge di cêkê maxê de bête jimartin ya cida ye her êkê fakterê xwe yê heye ku tête diristkirin ev bi rêka perestarî tê tête kirin yan nojdarî. Belku nûke hindek termomîterên dîjîtal yê hatîn Ku pîstê zarokî dane ser pîstê zarokî renge ne hinde tu wir dibin di xwendina xwe de bes em dişên heta radeyekî bêjîn piştbestinê pê bikeyn an bêjîn ew. Cora fikreyekê diden ka pila germatiyê ya berz e an ne. Belku ew a ku cenabê te amaje pê day ku dest kirin rastî ez dibînim her hoyeka ne ya xirab e. Ew jî pişta tibla yanî pişta tibla pişta tiblê destî dêkî an bab ewil bidan te ser eniya xwe sehkete ku pila germatiya xwe da piştîngî bidan te ser eniya zarokî da berawerdiyê nabeyna we de Eger dêk û bab nesax nebin. Ev ca heger ew nesax nebin. Reng eger nesax bin dê ta jî ber berze bîtin. Pila germatiyê rastî Ez dibînim gelek xelkekê bi metirsî ve berê xwe dide tê. Hindekê didanin nexweşiyek, hindekê didanin ku heker gehîte pile hindê dê mêjiyê zarokî peqît yan ku dê zarok tûşî metirsiyê bît yan dê mirît. Yan bi daxewe ev rastî tişteke çi binema bû nîne. Tişteke hîç binemayek bû nîne. Yanî ez hez dikim xelkê me têbigehine bizanin birizbûna pila germatiyan ku dibêjînê ta tenê nîşaneke bo hebûna nexweşiyê. Tenê nîşan e bo hebûna nexweşiyê, piraniya we nexweşiya hewdan e. Belê. Heger em bên rast e em dibêjîn divêt bila germadiyê bête normalkirin bi her hoyekê bîtin, belku mebesta me ji vê îna nexwara wê ne ew e ku jîna zarokê di metirsî de ye û divê tu bi wê îna nexwarê jiyayî parêzin, jînayî parêzin. Nexêr, wisa nîne, belku bi tenê de Ev nexweşî û azara zarokê dibînî ti wê tayê de kêm bibîtin. Heger ta çi cara ya metirsîdar nebûye, renge ev ev rewşenbîriye, ev kulture ev ê tu wisa dibêjî te. Ev e dizivrî te ve bû serdemên berî hebûna nojdariya serdem. Da bêjin êk tayê de çavê wî xar bû. Yan yek tayê de şelel bû, yan yek tayê de kure bû, yan yek tayê de mir an hizirêt xwe ji dest dan yan heta mir. Ew zivrî ve bû wî serdemê ku nojdarî ne neyî pişkinînin nojdarî nebûn. Nexweşiyeka dî lê bû. Nexweşî bûn. Ew ta wekî me amaje pê kirî tenê nîşana pişên bêjîn sedaneke nebêjîn hezarehan nexweşiya ye. Vêca ne ta ye ku dibîte tiştekê metirsîdar. Ta tenê nîşana sedan êşa ye. Sedan êşa. Nexweşiyek. Belê. Vêca ta yanî min divêt gelek dopatê ser vê xwe lê bikem. Ne metirsî ye. Ta ne metirsî ye, ta ne tiştek e ku heke nehate xwar ew xilas jîna zarokê di metirsiyê de ye nexêr. Ta tenê nîşanek e. Mebest ji îna nexwara wê ew e di azara zarokî kêmtir lê bêtin, nexweşiya zarokî kêmtir lê bêtin. Belku ew bi xwe ne bi tenê nexweşî ye. Rast e rêjeyekî ji zarokan ne hemû zarokê teyn Wekî em bi kurdewarî dibêjinê tê de xirab dibin yan hindek dibêj tê kêmik tê tê yan hindek dibêjinê elemik tê tê. Ew e ku dibînî zarokê di mayê bilind bilind bilindbûneke geleka pila germatiyê dê çavê wî rengê dê spî bin reşkê wê dê bû serî çin dê leşê wî hişik bît req bît an dê gelek sist bît. Ne ez bi xwe mebesta min ew e ku dema şemra heraretê ya bi diristî bû çêdibîtin Ku dibêjinê xirabûn di heraretê de yan kêmik yan elemk yan gelek tişta ve di kurdeweriya me de tête gotin. Ev e rast e hinde zarok toj dibin hê belku rêjeyeke ji zaroka. Rêjeyeke rengê êk heta pênc sedê zaroka tojî vê bibin ne hemû zarok. Vica dema ev yanî xweşbextane ev ê zarokê toj jî dibin yan ew xwe dê rawestêtin. Yan hinde cara piçek dirêj diket heta bigehîne nexweşxanê û derzîka bi taybet bête danan bo di mahîkîna navê. Diktor gelek cara dema qesta diktorî kên diktor hindek amojgariya dete deybaba dibîjtin heger hat û ta hate zarokê te pila germê te dît gelek lê bilind bû hop kehe ew çi ne ku çi kar in deyk û bab biken Ku heger pila wî zarokî gelek bilind bû, zî bi zî negihîn te destê, em bijîn neyête dev diktorî heta diktor çareseriyê bû diketin gelek ji da bijîn tiştekî dane ser ser û çavê nav çavê twî destê twî pêyê twî çi bikin deyk û bab. Rastî tiştê serekî yê ku bihête kirin divêt yekemcar dema leşê zarokî germ dibît divêt ew ji bîr ketin ku nûke zistan e yan serma ye. Divêt dewrûberê zarokî bêne sar kirin. Sopek ya hilbîtin ji sopê dîr bêxîte ve. Eger ew jora zarok tê de ya germ bîtin, pencerka vegete ve yan jêderê germkirinê bi vemirînîtin. Divêtin cilka li ber zarokî bikete ve, ji ber biket. Tiştekê tanikî bi tenê pêlîtin, fanêrekî yan ne zêdetir. Çi betaniya û tiştê stîr û ew ser zarokî nehêlîtin. Taybet eger hat û zarok gehişte wê derca ku dibêjinê chills, ku dibêjinê ku. Hestê bi sermayê diketin. Rastî ew hesteka xelete bi sermayê. Ew dema pila germatiyê gelek bilind bîtin, zarok dê hestê bi sermayê ketin û her dê bêjîtin min bi nixêvin û nêzîkî agirî bikin. Û her çend dihête nixaftin û nêzîkkirin bo agirî û germkirin, hindî dî pitir ew hesta sermayê li dev zêde dibîte ve bedaxewe. Rastî divêt deybab gelekê hişyar bin ji wê çendê û guhê xwe nedene zarokî, ne ku bi nixêvin û her germ ken, çunku hindî dî dê pila germê zêdetir lê hête ber. Divêtin tenê bo dilê wî heke çarçefeka tenik bi ser daden ku da nebijît ez ê vala me da ew bi xwe yanî bijît ez hatime nixaftin ku da hema pê yek cinha wî jî bibîtin. Heger wekê dî her heman tiştê me gotî sarkirina dewrûberê zarokî, sivikkirina cilkî û nivînkê zarokî ku bi ser daday û rastî baştirîn ho ew e ku ser û çavên zarokî, stiyê wî û pirça wî bihêne şilkirin bi destî. Berî nûke de bêjin patok bête şilkirin û dane ser. Bes hate dîtin ku ew patok nahêlît helimbûna avê wesa bûyî şêweyê bîtin ku pila germatiyê bînte xwarê. Ji ber nê nûke em nabêjîne kesê ser patokî bidane. Em tenê dibêjînê bila tirarê avê yan bitlê avê li dev zarokî bît. Bêguman li dev zarokî bît çêtir e ji ku bibe tu bînte ber mexselê gelek rastî dê westiyane ku gelek bi dey babî jî ku zarokî jî çêbîtin. Belku tirarê avê li dev bît û her nêzîkî 5 xuleka carekê destê xwe di avê pelînîtin û ser û çava û stî û pirçê şilketin pê. Li gel dana dermanî jî. Rastî yanî mişîre da me ew e ku her maleka zarok tê de hebin divêt dermanê înane xwe re pila germê hebîtin. Çi bi şêwê şirûb bîtin, çi bi şêwê şiyav bît tehamîl ev ê ku bo dikê malê de bo bicihî danin yan bi şêwê dilopa bîtin. Divêt hebîtin bo carên wesa eger pila germatiyê bilind bû berî ku bigehîne nûjdarî de Pişên bîn nexwarê. Ev e ne amûjgariyê serekî yê ku têne dan bo dey baba bo îna nexwara pila germatiyê. Doktor, pila germatiyê gelek bilind bû, doktor dibêjîtin destê xwe terke û dane ser û çavê tî û pirça wî terke. Gelek jî hene dibêjîtin dê hema bibe ber avê avekê lê bike dê êk car xilas bî. Avlêkirin li zarokê tu wî wextê germatiyê de wî wextê ku herareta wî xosa bilind bîtin û û cenabê te bêjîtin cilka kêmê pêle ber û agirat malê da kêm ke muhîm yanî em bêjîn mezderê hebûna germatiyê kêm ke û heta dîmayê û êkser tu be ber henefî û hema ber deste serê wî û xilas û çu dê çê bîtin. Ev e dê çi lêke zarokê Nexêr tiştekî demkî ye. Demkî ye yanî her yanî gelek aktîftir nabî. Bes ev tirsa mirovî dê çend ku hin jê tirsî belku emelek bê belku belku. Em dibêjin ku bo berzbûna geleka pila germatiyê ku bigehîte 41ê ew jî gelek kêm in yanî ew gelek kêm e ku pila germatiyê ji çilê borîtin. Bes di we haledan de rengê ev e çêtir bîtin renga ku hema bene ber avê. Bes ma ke bire ber avê gela bila du xulek bin sê xulek bin piştî hingî çawa di carga dî berz bîte ve. Bica ew nabîte kî dibêjin çareseriyeka berdewam. Bila wê gavê terkete ve piştî hingî bibetin û her bila tirarê avê li devît û her wekî me gotî. Her nabey nabeyne divêt terkete ve gel danana dermanî çi pişê wê şiyav yan şurûb da karîtin yanî kontroleka baş li ser wê bila germa. Doktor zarokî em hemiya belkû Wekî êgê dibînîn. Em zarokê êk rojî û yê heta geştiye 10 12 saliyê jî em ê dibêjinî ev e zarok e. Serederî digel wan e em bêjîn ji rûyê çareseriyê ve ji layê dey baba. Vêtin çi ferqî tê de hebîtin yê êk rojî û heta yê 10 12 salî yanî vêtin çi ferqiyek tê de hebîtin. Ji çi alî ve? Ji çi alî? Ji layê saxlemiyê ve. Nimûne em dibêjîn êkî ta hatiyê. Emirê wî nebûye çend heyvek ta lê wekî dî 10 sal e taya lê. Yanî viya bî deyk û bab çawa serederiyê digel viya her Rastî prensîp gelekî ciyawaz nîne. Prensîp êk prensîp e. Êk e. Renge zarokê ji yê wî çend heyvek bin dilop bo wî bi sanahîtir bin. Yê pîçek master bîtin şurûbê welgirîtin. Bo hemî jî ya rastî bo wekî dibêjin destpêkeka zîtir bo şûlê dermanî şiyav yan tehamîl bihête danan. Renge ew zîtir bîtin bo şûlkirinê. Renge zîtir şûl ketin. Wek prensîp çi ciyawaziya wesa nîne. Her ew e sarkirina dewroberî, sivikkirina cilkî û nivîna û terkirina berdewam li gel danana we dermana bi her êk li dîv jiyê xwe, her dermanek li dîv jiyê zarokî çêre dan. Doktor dayê me berev dîmahêkê ve çû. Lê heker cenabê te peyveka dîmayê hebît bû dey baba û taybet ewên em bêjîn zarokên nesax di destî de. Rastî ez dupatê ser hindê dikem ku. Dey babet hişyar bin ji nîşanên nexweşiya. Hewla we hindê neden ku ew bi xwe çareser bikin. Çunku gelek êşên heyn nîşanê we wekî hinde êşên me tirsîdar in. Vêca bibine egerê gîrûbûna destnîşankirina nexweşiyê yan çareserkirina wê. Û her wesa ev şîretê min gotîn bo dixwatkirinê ser rewşenbîrkirina tendirustiya zarokî. Çunku her çawa bîtin wekî em dizanîn xwe parastin gelek çêtir e ji çareseriyê. Doktor Ekrem zor zor spas bo cenabê te ku tu ev rûke mêvan bûyî gel me, rûniştinê digel te cihê serferaziyê û serbilindiyê. Zor spas. Belê bînerên hêja û xoştewî, vê çendê em gehîştine dîmahîka xeleka ev rûke ya bernameyê hewêya rojane êvara Badînan. Heta em û hîn û xelekeka diya vî bernameyî jêr çavdêriya Xwedayê mezin da bin bi xatira we.